Wisa dane bînerên ezîz liv û tevgerê çûndin û hatinê sporê me ji jiyana xwe êdî derxistiye. Gelek nexweşîn jî bêguman ji vê xemsariya me, sersariya me jî derdikeve. Yek ji wan jî nexweşiya sendroma ya çokan e bînerên ezîz. Tabî gelek meseleyên vê nexweşînê heye, yek ji wan jî hormona dopamînê ku di nava hestiyan de ku kêm dibe. Îca derman hene vê nexweşînê sivik dikin. Yani wek bêjin em bêjin dermanê ser êşê. Lê lazim e ku meriv di jiyana xwe de sporê û stresê stresê ji jiyana xwe dûr bike, sporê jî têxe nava jiyana xwe. Pispor vê yekê tavsiye dikin. Heke nexweşîna em bêjin sendroma ya çokan bi we re jî hebe, divê pêşiya her tiştî meriv sporê têxe ji jiyana xwe, li dû wî jî Meriv xwe ji stresê dûr bike. Bi şev aciziya lingan, êş û tevizîna piyan. Ev hemû nîşaneyên nexweşiya sendroma lingan e. Wextê ku dibî bi şev, êdî îdareyê min ronabî. Lingê min nerehet dibî. Dema min gelek ev lingê xwe hereket bikin. Wextê razanê jî ku xwe radizên, pîr lingê xwe rêxine bin lihêfê, deytine serî. Înca xwe em roj berî nayê te. Piyê min ro tavizî, diêşî, yani tiştekî ecêb e. Ji ber ku di mêjî de hormona dopamînê kêm dibe ev nexweşî xwe didê der. Nexweşiya ku him di jinan de him jî di mêran de derdikeve dibe ku ji ber nexweşiyên gurçikan, tîroîd û kêmasiya xwînê jî çêdibe. Bi taybetî jî dema ku hewa zêde germ dibe semptomên nexweşiyên jî girantir dibin. Ew ê ku şeker bi wan re hebî, böbrekê mezî bi wan re hebî, ji xeynî mesela xûna wan kêm bî, bi wan re zehftir e. Wextê ku dibî hebîn, dinya germ dibî, ev sendrom zêdetir dike. Û ji xeynî jî mesela ew ê ku streslî bin, zêde stres, siqintî ji xwe re jê dikin, ev şikayetê wan zehftir dike. Di tedawiya sendroma lingan de dermanên wekî dopamînê yan jî hebên êşbir tên bikaranîn. Lê belê derman tenê têrê nakin, lazim e meriv ji stresê dûr bê û sporê jî bike. Wextê ku razanê mesela geleke lambê lambeyê kêm kin û ji xeynî mesela kîtabek bixwînin. Wextê ku lingê mirov zêde wisa rahatsiz bî, wisa yûrûşek bikin, tê wisa ku serê ewil geleke van herekete bikin tê kêm ke. Pispor dibêjin spor û xewa bi rêk û pêk semptomên vê nexweşiyê sivik û kêmtir dikin.